Niha peyamnêrê me li Stenbolê Mem Botanî bi riya Skype bi me re ye. Dem baş Mem, çi agahiyên nû di vê derbarê de hene li cem te? Dem baş Salih, piştî du dadgehê di derbarê bajarvanê Stenbolê Ekrem Îmamoğlu de biryara zindankirinê û qedexeya siyasetê da, gelek bertekên cûr bi cûr hem ji opozisyonê hem jî ji desthilatê hatin. Bi kurtasî em dikarin bêjin bertekên ji opozisyonê tên, dibêjin ku ev biryareke siyasî ye û bi hiqûqê ve negirêdayî ye. Lê ji aliyê desthilatê ve herî dawî Wezîrê Dadê Bekir Bozda daxuyaniyek da û got ev dadgeh serbixwe ne û yanî pêwîst e mirov rêz ji vê biryarê re bigire. Lê dîsa di berdewamiya xeftina xwe de jî diyar kir ku ev ne biryareke ku dawiya dawiyê ye. Ji ber ku rên dadgehê xilas nebûne, dikare dadgeha îstinafê û piştre jî eger ev ceza were pesendkirin, dikarin vê biryarê bibin dadgeha bilind jî. Baş e Mem, yanî eger em behsa wê yekê dikin ku em bibêjin ev sedema vê yekê ku dibêjin sivaketiye bi endamên em bêjin Komîta Hilbijartinan a Tirkiyê wê demê dozek berê li dijî Îmamoglû hatibû rakirin. Belê rast e ji xwe sedema vî cezayê ev tişt bû, heqaret weke sivikî li komîteya hilbijartinên hilbijartina ya bilind kiribû. Doz li ser vê yekê hatibû vekirin. Dû jî Dadgeha Anadolu ya li Stenbolê biryarek wisa di derbarê Îmamoğlu de da. Ji xwe piştî vê biryarê Îmamoğlu bang li rûniştvanên Stenboliyan kir ku werin li ber Saraçanê ku avahiya şaredariya bajarê mezin li wir e. Meral Akşener ku seroka Partiya Baş e ji Enqerê derbasî Stenbolê bû û ji bo piştgiriya Îmamoğlu hat Stenbol. Wê jî li vir daxuyaniyek da û ev biryar şermezar kir û weke biryareke dij hiqûqî bi nav kir. Dîsa di berdewamiya axaftina xwe de jî got ku ev biryar tê wateya ku desthilat ji wan ditirse, ji opozisyonê ditirse. Bi kurtasî Akşener ev got, Ekrem Îmamoğlu jî li vir axaftinek kin kir û ewî jî got ku ev wîna gel tê binpêkirin û ev biryareke ne hiqûqî bi temamî biryareke siyasî ye û wî ji rûniştvanên Her hal li gor tê tê ragandin ku ew ê pêdaçûnê di vê derbarê de bike, ew ê vê dozê red bike û li dadgehê jî pêdaçûnê di vê derbarê de bike. Partiya CHP ku Îmamoglû jê ye wê demê wê çi alternatîf hene eger hat û ku Îmamoglû ji posta şaredariyê wekû yanî şaredarê Stenbolê dûr dûrxistin wê demê alternatîva CHP'ê çi ye? Niha tişta tê gotin ku ev doz yanî ev biryarên cezadayîna Îmamoğlu ne biryareke dawî ye ji ber ku hîn ji rêyên dadgehê heye heta ku dadgeha îstinafê piştî biryara dadgeha îstinafê ew dikarin herin dadgeha bilindtir jî. Bi kurtasî yanî du jî Serokê Partiya Gel ya Komariyê Komarî li Almanya ji ber vê biryarê careke din bi lez hat Tirkiyê û îro ji saet çaran hem CHP û hem jî partiyên opozisyonê wek Partiya Baş û partiyên din yên di opozisyonê de wên careke din li Saraçhaneyê werin cem hev û bi rûniştinên bi rûniştvanên Stenbolê re axaftinan bikin careke din. Belê Mem Botanî peyamnêrê me tu ji Stenbolê me re bûyî spas ji bo van zaniyariyan.